Li hêleke din bînerên hêja niha sîstemek nû derketiye ji bo wergirtina genim. Yanî di dema ku cotkar diçin genimê xwe radest dikin didin van navendên wergirtinê bernameyek elektronîk hatiye çêkirin. Lê cotkar ji vê nerazî ne. Dibêjin ku pir pirsgirêkê wê hene, pir astengiyan ji wan derdixin û wan dereng dihêlin. Û di dema dereng dimînin lêçûn û heqdestê kesên ku vî genimê wan dibin zêdetir ji wan tê stendin. Ji ber vê çendê îro cotkarên bajarê Til Temirê daketin xwepêşandanê û gotin ku ew bernameya elektronîk a wergirtina genim qebûl nakin. Xwepêşanderên ku pankart rakiribûn li pêşiya avahiya saziya çandiniyê kom bûn. Cotkaran diyar kirin ku ew ji bernameya elektronîk a wergirtina genim nerazî ne. Çimkî ji ber vê bernameyê barê cotkaran giran bûye û saziya çandiniyê genim dereng ji cotkaran werdigire. Her wekî anîn ziman ku heta ew xwe qeyd dikin zehmetiyê dikişînin û çiqasî girtina genim dereng bimîne ew ziyanê dibînin û lêçûn zêde dibe. Xwepêşanderan ji aliyên peywendîdar xwestin vê bernameyê rawestînin û mekanîzmeyeke hêsantir bibînin. Saziya Dexl a Sûriyê ji bo wergirtina genim mekanîzmeya bernameya elektronîk derxist û sîstem çêkiriye. Hejmareke cotkaran li gundan dijîn û li gel wan înternet gelekî kêm e nikarin vê bernameyê bikar bînin. Sala çûnî me dihat me şeqo dikir, me diçû genimê xwe radikir, piştî 20 rojan me fatureyê xwe disandin. Hîro tesewir vî hîro 10 rone min dewr min dor secilandî, dora min 20 mehê heştan wê dor bigêce min. Hîro 10 rone jî me genimê xwe şinî, wê sê mehê din jî ji me re lazim e fature. Ez ricakê dikim cîhat li menî zîraeta me yê cotkaran ez vê Ji me re vê minasê bisekinînin û umûrê me vegerin wek berê saeta we wan tev xweş bê. Em dixwazin ku alem faîdakê bibîne. Alem gelekî ketine xesarê. Ev mewdûa wilo bibînê wê karîse çêbê. Sê mehan ku fatûrê me sê mehan bimîne ser çûn û 20 rojan me digot axirî alem di feleh peran dixwazin. Cotkar jê re mazot lazim e, mazot tune ne. Em dixwazin ku ev me şixulên vê menasê bê lexandin û karê me vegerê wek berê zî. Yanî ana ez meselen derase hatî tenîşt me. Wê ji min re biçine Dugme. Dugme giçinî ev ev kemyon wê di bin himlê min de deh roja bimîne heya gi dora me nesê ji min re bê. Wê çiqasî ibe ibe li ser me. Ya divê ez têxim kîsa li ber derî deynim heya gi mişk û cerbû bixwin heya dora min bê ez ez bînim yanî va ne ti ne ti ebeden min di ti qamûsê de nedîye. Menesak yanî şaş e, çewt e. Ebeden. Te'dêl me dikin. Te'da mezin ew e. Xelas her yek diçini tê disefi li ser dora xwe û dihat diseliman di merkezê, merkezê ji we îstîlam dikir dorayî derbas dibû ewraqê wî îstîlam dikir. Ev menesa ji bo çi ye ez nema nas dikim.